Temaşevanên hêja girêdayê rewşa vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê belav bûna wê rêgiriya li ber Doktor Mihemed Ebdê ji Qamişlo bizişk li gel min e dembaş Doktor Mihemed. Doktor vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê bi mixabinî ve bi awayekî berfereh belav bûye. Yani vayrosa korona belavbûna wê li Rojavayê Kurdistanê hejmarek ku tê ragihandin heye lê hejmarek jî li gor agahdariyên me ku hejmarekî zêde heye lê agahdariyên fermî de cih nagire. Dixwazim ji te bipirsim bi rastî rewşa vayrosa korona li ser erdê çawa ye? Êvar baş ji we re jî bêguman ev cara çaremîn e ku em tên li ser vîrusa korona diaxivin. Ez jî yek ji wa kesê pêketiyên tûşbûyên bi korona re bû bi rastî. Berî berî 35 rojan ez ana jê xilas bûme, rizgar bûme îro me me pişkinînê xwe yî taqîgehî çêkir rewşa me baş e. Rewşa korona li li Rojavayê Kurdistanê bi rastî li gor jimarên dawî yên Desteya Tenduristiyê ber bi jor ve diçin. Ev jî tê wê wateyê ku bi rastî ev dema ku me derbas kiriye yanî hêdî hêdî nêzîkî pîk dibe û hêviyê me hene ku hêdî hêdî ev dakeve yanî ev rêjeya ku ana tê behskirin di alavên ragihandinê de bi rastî metirsiyê çêdike li cih ne. Lê em bi hêvî ne ku bi rojên pêşî de ev rêje dakeve. Desteya Tenduristiyê bêguman kesên ku diçin çê dikin pişkinîna PCR ji wan re çê dikin. Lê li gor wana bêhtir ji wana dubare sêbare kesin ku nexweş dikevin û naçin vê Pişkinîna çê nakin. Li ser vî bingehî tiştê ku di destê Desteya Tenduristiyê de heye ew kesê ku diçin cem wana PCR çê dikin. Lê weke min jor gotî ana li bajarê Qamişlo em 30 diktor belkî 25 30 diktoran pê ketin. Kesên ji me ê ku pişkinînê taqîgehî çê kirin belkî em pê şeş kes in yanî. Li ser vî bingehî ew zanyariyên dawî û rasteqîn li ser tûşbûyan korona tune, hejmarê ku tên gotin hejmarên ku derbasî PCR dibin û hejmarê ku pê ketine bi rastî em dîsa dibêjin dubarane û sêbarane. Doktor Mihemed cihê dilxweşiyê ku tu rehet bûye ku çendîn caran wekî te destnîşan kirî me li ser metirsiyê vayrosa korona li gel te li ser Kurdistan 24 ekranî 24 Temaşevanên xwe agahdar kirin. Doktor Mihemed dixwazim wê yekê bizanibim nuha werzê payîzê tê. Serma tê, baran tê, serma pêk tê. Gelo di rewşekî wisa de metirsiya vayrosa korona belavbûna wê zêdetir e? Ji aliyê tibbî ve weke bizişk tu çawa dinirxînî vê yekê? Bêguman ana berî ana jî hat gotin, yanî li gor agahiyên Rêxistina Tenduristiya Cîhanî vîrusa korona li jêr pileya pileya 25 kar dike û çalak dibe. Jorî wêna bi rastî lazim e çalakbûna wê kêm bibe. Lê tiştê ku hat kirin di welatê me de pileya germbûnê giha 50 û vîrusa korona wek ez timî dibêjim dawet û dîlan dikir yanî. Bêguman zivistan bi xwe re pirsgirêka bênê û daketina pileya germbûnê bi payîzê û zivistanê re bêhtir rewşê tûjtir dike, tundtir dike û aloztir dike. Ji ber ku ji bilî vîrusa korona bi destpêka payîzê û zivistanê vîrusê dî jî hene. Iltîhaba sîngê xurt dibe. Vîrusa li cem zaroka, li cem kesên ku alerjî war heye bêhtir dibe. Yanî ji bilî vîrusa korona vîrus ne dijî hene û bakterya dî hene. Ev ne hemû jî teban rewşa tenduristiya mirov, kesên pêketî tûşbûyê wêne aloztir dike û dijwartir dike. Bi rastî jî em ana heta ana em ti pêşbîniyan nabînin û em nizanin wê rewş bi ku ve biçe. Ji ber ku tiştê ku ana agahiyên ku Rêxistina Tenduristiya Cîhanî didê me û li gor hemê agahiyên dawî bi rastî yanî zanyariyên dij hev hene, nakok hene yanî kesek nikare tişkî bêje. Yanî Di vê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim Doktor Mihemed niha tê gotin ku. Tê gotin ku vayrosa korona lawaz bûye. Yanî hin kes wisa destnîşan dikin ku gava vayrosa korona derketî bandora wê berferehtir bû. Wekî vayros bi xwe metirsîdartir bû. Niha piştî ewqas dem derbas bû bandora kargeriya vayrosa korona lawaztir bûye. Rastiya wê çend e ya vê yekê Doktor Mihemed? Ana bi rastî evna li gor li gor zanistiyê pêwîst e wilo be yanî yanî ana bi dijwarbûneke mezin dest pê kir ew dijwariya wê ne ana dadikevê ana li gor me meselen bo nimûne dîsa ez Qamişlo dibînim yanî em baş e Beşek baş doktora pê ketin lê em hemî jî teban bi rengekî yan bi yê din em jê rizgar bûn û ana rewşa me hemika baş e. Laş jî dibêjim mirov jî laş jî laşê mirov jî hêdî hêdî vîrusê nas dike û ev vîrus jî wek hûn dizanin yanî wina du beşê wê ne RNA ye û protîn e yanî wina bi rastî û dohn e yanî laş jî hêdî hêdî fêrî wê dibe û nîşana vê tiştî çi ye? Yanî pir kesê me pê ketine bi rastî bê bê berjeng, bê go nîşanekê bidin xuyakirin. Yanî têhna laşê wa bilind nebû, kok çê nebû, nefestengbûn, bêhncikandin ev hemil cem wa tune bû. Ev na di malbata min de çêbû bi rastî. Ez û hevjîna xwe pê ketin, min pir bi dijwarî derbas kir û tê perand lê hevjîna me bi sivikayî û bi rastî ti gazin nekirin ji tiştekî. Doktor her wiha dixwazim wê yekê bizanibim niha Rûsan dewleta Rûsya destnîşan kir ku vaksînek li dijî vayrosa korona pêk aniye heta taqî jî kiriye test kiriye. Li derveyî wê çendîn hewldanên peydakirina vaksînê hene ku di demeke nêzîk de dê taqîkirinê wa jî xilas bibin. Serokê Amerîkayê Donald Trump destnîşan kir ku di van rojên nêzîk de vaksîna Amerîka derdikeve, vaksîna AstraZeneca heye ya ku li gel Oxfordê çêdikin. Vaksînekî Çînî heye ku niha li Tirkiye li ser testê ne çêkirin. Gelo bi derketina vaksînê re li gora bahweriya te vayrosa korona belavbûna wê dikarê bê rawestandin Doktor Mihemed? Ana bêguman berê jî gotin go kesê bi korona bikeve nema pê dikeve. Ev na jî ji me re hate gotin. Yanî îmunîtêtek daîmî tim û daîm çê dibe di laş de nema vîrûsa. Ana ev nerîn tê guhertin. Ev nerîn tê guhertin. Kesê bi korona ketiye cara dua jî pê ketiye. Ev na jî ana bi rastî ana divê ev pişkinînên taqîgehî IgG, IgM werin çêkirin ji bo em zanibin laş çiqasî antîbadî Li hember vêna hatiye çêkirin. Ana şerê veksîna. Veksîna ana cenga veksîna dest pê kiriye bi rastî. Ew jî şerekî dikarê bê siyasî ye yanî. Yanî Rûs dibêjin veksîna me amade ye nêzîk. AstraZeneca dest pê kiribû bes AstraZeneca berî berî hefteyekê agahiyek bela kir nexweşekî ku li ser taqî Kirdin taqîkirdin bûn nexweş nîşanên û gazinên gelkî xirab li ser wîna derketin. AstraZeneca rawestand. Ew taqîge û azmûna li ser nexweşan rawestand. Amerîka tişkî wilo dibêje. Lê bi gumana min heta li gor agahî û zanyariyên Rêxistina Tenduristiya Cîhanî heta berî nîvê nîvê 2021 Tiştek xuya nake yani. Doktor dixwazim em dîsa li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û vayrosa korona biaxifin. Doktor Mihemed girêdayî rewşa korona li Rojavayê Kurdistanê nuha gelek caran berpirsên rêvebiriya xweser ji me re ji Kurdistan 24 re diyar kirine ku sedema sereke ya belavbûna vayrosa korona Firoxaneya Navdewletî ya Qamişlo bûye. Ji wê derê gelek kes ji aliyê rejîma Sûriye ve bê kontrol ê ku derbasî Qamişlo bûne vayrosa korona belav kirine. Lê nuha rêvebiriya xweser li Minbicê jî dê deriyekî veke. Gelo vekirina deriyekî wisa li gora bahweriya te ji bo belavbûna vayrosa korona bingehekî dirust nake? Ez ne di Çerçoveya siyasî de dipirsim di çerçoveya belavbûna vayrosa korona de. Temam, evna jî bi rastî ana ev em şeş em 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 ha şeşana em ketine rewşeke awarte de li Rojava. Yanî Rêveberiya Xweser rênimayên û rêkarên ku bi kar anîne dijî rêgirtina li hember vî vîrûsî bi rastî heta ji we hat hat kirin jî lê bi rastî jî jiyan berdewam bê kar û xebat vê werê kirin civak jî yanî bi rastî nikarê îzole bike heta dawî jî û li dinyayê jî ev rênimayên ku tund hatibûn standin bi rastî ana sivik dibin jî vîrusa korona ketiye Rojava de ketiye Bakurê Sûriya de yanî ew vekirina deriyê deriyê dina cem Minbicê de jî ez bawer nakim ew bandoreke gelkî mezin lê bike ji ber ku vîrus îro di nav me de yanî bi rastî ana li Qamişlo yanî eger malek pê neketibê cîranê wê pê ketiye yanî vîrus bela bûye bi cemaya em Em hej xwe hebin, em karibin tiştê ku em karibin bikin wekî dijî em nexweş ketin divê çareseriya xwe bikin û li ser vî bingehî bi rastî jiyanê we berdewam bibê. Doktor Mihemed Ebdê Bizijk ji Qamişlo spas ku ji Qamişlo tê li gel me bû. Spas.